Wele gundekî rind e berê daha baş bû. Mesela daha qerebalix falan pir göç da. Anandikî sakî ma bara xwe pir baş e. Yani bara xwe hem gurbetçî têne qerebalix be hem jî ewraq mesela coğrafya olarak daha baş dibe. Ev nak payîz dibe gelek gurbetçî diçin. Yek demê jî se îşê xwe re heywanê xwe re uğraşmış heta li baharê zivistana xwe re çetin diçe. Hazırliya ew dikin zivistanê dikin mesela ewa xwe tînin mesela giyayê xwe kaya xwe bo yê eca heywanê xwe. Zasa boş dibîn xwe rûno arekî işte sohbet dikin xeber din qala devrê berê dikin. Gelecek me zam mesela wana aydınlamış bin devrê berê çi şartta da yaşamış falan. Wele şu an ise ew gund yaşantiya gund ise gencê me zade giçûne kes nabîne bir kalmane. Son genc ez bûm. Ez jî xaz ez jî jê herim. Da niyeta me ise inşallah. Lê kekê vê gundî de alîkarî heye. Roja şîna de, roja şahiya de gelo miletê vê gundî dest davê ji hev? Tabî heye. Wa mesela deh roja berî bavê min çû berama xadê. Sağ olasın. Yani wiya de birlik beraberliğe gundî heye. Yani çevreye jî yani xoşvan genelê xwe heye. Mesela gelek Xadir Razî mesela taziya wî filan çêbûne wiya de mesela gidên göreva xwe dikin. Er bilî em mezer be ev be malzeme çi be yani dest avtin dikin yani şêya da jî şana da jî ew da jî dahata da jî ewa da jî aynı şekil bilî beraberlik heye. Yani wa ewa devam ke. Yani Lê yê ku tu dojî çûne koçber bûne çûne bajarê mezin ku hûn vira tiştekî çêkin. Diyelim kî mala şînê çêkin. Ew ê ku koçber bûne çine dest davêjin. Yani Tabii davêjin. Dikin dikin mesela dernega me heye gundê me xwe heye. Gunda eksîk hebe mesela tênê avî evî mesela dora meze meze başkanê me hat yani xwe bizzat xwe çêkir. Yani yardım her konuda mesela gundê me öğrenci gundê me ne mesela yek yek durumê xwe pek müsait nîbin dernek dest davêjan jî. Dernek jî mesela îşa adamê vî gundî pir in. Gelek zengîn xwe ne wana mesela wana jî yardım dest dernek dernek jî wiya bo gund xercemiş ke bo öğrenci xwe bo ihtiyacı gund çi hebe. Wî alî de yanî ew dikin dest davêjin hev din. Yani aliyê mesela Îstenbolê jî tiştek lazim e îllakî destekî didine gund. Navê te xêr? Navê min Mikaîl. Xalê Mikaîl nika em hatine nav gundê we. Serçavar hatine. Nav gundê Kora. Evet serçavar hatine ser ser hatine. Hez dikin tu behsa vî gundî bikî. Gelo ev gundekî çan e? Wele gundê Kora gundekî baş e, pir baş e. Meriyê xwe baş in, cînarê xwe baş in. Yanî her şey gir rind in, giz baş in, gir rind in. Ez 73 salî me. Zû va çûme Îstenbolê, Îstenbolê jî hatime gund, gîne hatime gund xanî çêkirine, yazlix. Ba zivzan derim baharê tê mî. Lê xalo çend sala şûnda hate heşê te te got ez herim gundê xwe xwe re xanîkî dûskim tê kevî. Ez gunde kedim 40 salî Îstenbolê qurbetiyê mam. 50 salî de ez emeklî bûm. Ez şev ro min digot ez herme gund xwe re xanîkî çêkim herme gundê xwe. Xadê îzin da ez hatim min xanî çêkir. Min xanî çêkiriye jî ez kina biharê jî malika xwe didim, kufetê xwe didim bê mê vira hetanî biharê zivistanê bise zivistanê her me Îstenbolê. Lê ev jî tiştekî baş e xalo em çûne gundekî xalokî notanî te paşê vegeriya û hatû xurexanî çêkir. Tiştekî sa baş go bala min kişand ez dixwazim te re jî bêjim. Go hevalçûka meriya kî derê dikeve binê erdê gere merî wir dikeve binê erdê. Wisa ye. Wisa ye. Ana min Îstenbolê de kufetê xwe re jî got min got gava ke ez bimirim jî hûn ku merzerê min berne gund nav miletê min gunda min kim hildin. Ev tiştekî pir girîng e. Ez hez dikim xalê xwe jî nas kim. Xalo navê te xêr? Navê min Kerîm e. Ez vî gundî me. Bi xwe 58 salî me. Doğma bûyî vira vira reşberiyê dikim yanî çiftçîliyê dikim gundê Kora de. Welê be. Xalo şoxleyê te qediya gelo zevî xelas bû? Me zevî xilas kiriye, ûrinê xwe gi xilas kiriye zate gi xilas bûye. Gi zora pera va, tartiya pera va ya va. Nanî salçano. Erdê rûyê eynî erdê keniya gel. Rûyê erdê keniya ma rind e rind e. Xêr bû yanê per rind e. Yani vî axiyan kî qurixayî çû şilî nedbarî wî dem nînkî sixintiya me heye nabare dewarê me hewyanê me şu anda çêre tune zayîf dikeve. Wile. Ez hez dikim xalê xwe jî nas kim, xalo navê te xêr. Navê min Receb e, ez vî gundî gundê Koram e. Ez reşberî dikim, malcîtî dikim, yanî heywancîtî. Lê xalo xwazayê we zêda hûn dikarin pêz xuya kin an çêlika? Em çêlika xwe dikin vira. Gelo çima devê pêz vira çêrê nakeve? Na esas bi heqîqî bipirsî yanî vira ciyê pêz e, îcar şivan tunin, kes naçe ber aca milet dêwîr xwe dike. Ema dewar jî miletî vira naçe ber. Naxircî naçe ber. Mesele Iğdirlî tînê derine ber. Yani karî nake. Belli ne ama wa zengîne dewletiye wa meslekî wan e. Iğdirlî têre ber vira. Dibêjî vî gundî gavanî şivanî dev jî berdaye. Evet dev şivanî nakin yani gavanî nakin va gunda. Yanî berê vî gundî 20 sala berê şivanî dikir. Bi xwe diçûne pezê xwe dawê virdatir terkandin. Çûne yek çûne Îstenbolê yek çûne ya da pez yanî terkandin. Ama pey re dewîr xwe dike. Dewar jî bi xwe naçe ber yanî. Îğdirlî diçe ber. Îğdirlî dere ber. Bi xwe naçe ber. Ez hez dikim vî xaloyê xwe jî nas bikim. Xalo navê te xêr? Navê min Cimşît e. Xalê Cimşît, tu dibêjî gelo isa me hate nîşan. Payîza derengî ye, me gişka şolê xwe qedandiye, em xwe re heval hogir hatine ba hevdi. Ku hûn hat têne ba hevdi, gelo hûn behsa qe berê dikin? Dikin tabî dikin, bê behs nabe wextê gelek me çi dîtiye em dibêjin, destê me çi kibê em dibêjin yanî. Lê sira ku hûn cîvan bûn, Tevî vê komê, gelo qe ber pêz, ber dêwir, hevaltî we hev ra kir? Ez qe ber pêz, ber dêwir Fewze. Heyata min Îstenbolê derbas bû. Belê. Tu ji paşê nota nixalo. Erê erê ez jî emeklî bûm paşê. Ana vê derê ez xanima xwe vamane xanima min çêkî rahatsiz bû. Me dewar mewarê xwe gifirot. Xwişka xwe re bêjim anta ja payîzê em derine Îstenbolê cemê zar. Lê welat şirîn e ha gere merî bê ser kevrê bavkalê. Fazla nase em du meh sê meh veder. Ew dava du sê mehê sar. Ser xwe derbas dike cakê em barê tên vî derê. Ez başka çi Wele wisa baş. Lê xalo min wele tiştekî baş dikin. Pir kêfa min vî vî îşî re hat. Sağ ol. Xwedê ji te razî be. Tamam xalo. Ez naskirina we hemûya ji pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Gelekî spas xatirê we. Hûn ser çavê me re hatin, ser serê me re hatin. Xatiya Siya. Gelo tu vî gundî de çi dikî? İş güç. İş güç çi ye? Wê payîza derengî ye. Hela min re bêje te eyarê xwe avîtiye. Erê. Rûnê xwe te çawa daye? Rûnê xwe jî helandiye. An çomê xwe kilaye rûnê xwe helandiye. Kiriye kiriye sûtanê? Kiriye bîdona, kiriye eyara. Te sarîk sarîk çêkiriye ser qapaxa wan re? Sarîk ne demek sarîk? Sarîk tu nizanî? Nizanim ez. Xatî sarîk jî nizane. Nizanim. Sarîk çi ye zanî? Ew avrênc heye ya? Erê. Avrênc ango devê sûtanê dibirin. Temam mı? Devê dibirin. Paşê şil dikin, xoyê dikin, davêjine ser qapaxa sûtanê ew jî wir de eşk diwe, qe nayê lê hewayê hilde. Wa min qe nekiriye hacî tune. Ber ku ber ku bî rûn bîn nekevê vêya tişte lê neyê. Wa asle melmeketê me ev melmeket nîne bîn têkevê. Ha bira bira Serhedê masa malbatê gelek kisa çêdikin. Lê Xatî ez dinêrim te kermey jî dane ser ev de. Ew qelaxa te çêkiriye. Qelax min çêkiriye qelaxa kem yolî ye. Tu hosta ke rind ya wê çi xas çêkiriye. Rind im ez her îş destê min tê. Xalo kerema xwe tu kerî wêrî bira ez te jî nas kim. Xalo navê te çi ye? Navê min Evdilqadir e. Xalê Evdilqadir. Ez dinêrim şûna mala te pir baş e, merî hat dîna xwe didê, xwezekî pir baş tê xanê. Lê tu ku vê dêrê ber dêrê rûdinênî. Gelo çi tê heşê te, xemê te, xeyalê te, zarok te tê? Heşê min. Zartiya min tê bîra min gelê me yê mirî yê kaybî. Lê ku tu lê ku tu zêdayî ka vira gundê kal bavê te ye gelo? Gundê kal bavê min hetanî 1800 de wa em vira me em dijîn. Yani 1800 berê jî ya çi qat nebû ya nizanim. Yani 1800 vir de em vî gundiya dijîn. Tu xwe emrê te çend sal e gelo? Emrê min 67 e. 67. E tu ciwanî helî. Zarokê te gi dora te ne gelo? Zarokê min heşt zarokê min in hene. Sê hem mamoste ne vaj be mamoste xezal. Yek na Antalyayê şef e aşçiyê. Yek na İngilizce mamoste İngilizce İstemolê ye. Du da mêr kiriye kurekî min a Îstemolê ew jî Makedonekî ve zewicî ye. Sê zarê xwe ne baş in, pir baş in. Kurekî min teze birayê wê jî bêkar e eskerî kiriye hatiye navê jî Emre ew jî yanî ser malê maye. Ana qîzekê min jî mir. Kobay ne mir. Em nan heşt zarokê me ne em li kor pîr in. Em yanî vî gundî re Em jî qîza apê min e. Xatî qîza pa te? Hûn ça zewicî? Wele îna ez esker bûm sala 979 ya. Ez hatime Îznê. Qeder jî bûbû. Xatî dê me hevde hez kir. Dê me hez kir ki xwast ya ne hez nekirin me. Hez nekirin me qeder xwazê. Hez kir. Lê roja roja taetê gelo tê hişê te? Erê mamîna îro hat tê hişê me. Anne. Hinekî behsa wê rojê bike. Gelo xatî te xizangê vasiyar kir, hespê vasiyar kir? Wele me hespê vasiyar nekir, me xizangê vasiyar kir. Em roa 10 Qasimê dibînî. Ew wê rojê dahata me bû. Dahata me bû. Wê çayê de bavê me hebû. Ciya min ez îtîm mezin bûm. Ez heft salî de îtîm mezin bûm. Yanî ez berî pir serxwe bûm nayê da kal bûm. Wisa nayê nîşan. Lê xatî roja daeta te Serhedî roja daetê zaval diçikse ser xênî jor da sêvekî davêje. Tiştekî sa kir xalo? Kir kir. Avîte serê te? Sêvê va serê min şikênan. Xalo te çima sa kir lê tu doj ez min lê hez kiriye? Dayê hezkirina da. Çima hezkirina merî sêvekî jor da bavêje serê xatiyê? Ya bira çünkü em xebta biaxivin bira tê de ken jî hebe. Her çi ku yawrê xwe re dişar be xûn dike, xûn neke nabe. Lê xalo, te te ha xwe re kîra xwe va hinekî felqe kira, bira xwe re dest xwe de. Me neşkira me avî min girt ji pere kiribû, xwe re zara pere top kira. He, pere top dikir. Nê. Lê xatî, ew do ew doje doje hirç ku Zaroka xwe re şa dibe îla xûn dike. Wa leqe ma daîmê pî xeber danê. Lê pekî ez ji dojim tam doy min ew sêva sa kir. Ew sîtila ku dane ber nigê te, tewax dane ser, te ji hêrsê kiya ma ew tax kê nas. Le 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 wê dewrê usa bû na da usa nînê. Na wîya hêrsa xwe rayî te de ya. Sêv jor davît. Te jî hêrsa xwe tewaxê va rayî xalo da. Tevaxê berê dişkênin paşê pa dikin. Lê. Hema roja daetê de tevî hêrsa xwe re yev didin serî de ha. Yek sêvê davêje yek jî tewayê dişkêne. Wan genene ve mesela pêşî me pêşe de mesela hîmûne. Nika nika tiştê sa tune ne. Na wele ya min ez tiştê de bidomînim ama min der temamen ev bûye asimile me bûye. Lê xêliya te ye çend? Xêliya min kesk sor bû. Ba. Ya. Ser. Berê wisa bû. Me gelinlik tu tucar hez nekir. Gelinlikê tucar hez nakim ez. Min qîzê xwe jî gelinlik lê nekirinî. Xêliyê va pak kirin. Kesk sor. Kene şopiyê me ye yani gere çêbe masa. Erê wa ya. Te tiştekî ça xas kiriye wele. Me pir xas kiriye dîsa yani bir kerek vetê min memûrin eynî wana jî dikim wî yekê va bikim. Tiştekî baş e. Erê erê. Navê te xêr xalo. Navê min Şaban Yîlan. Şaban Yîlan. Xalê Şaban. Nika em îro hatine nav gundê we bernameyekî dikişînin. Gelo ev gundekî çan e? Em hez dikin hinek tu behsa gundê xwe me re bikî. Wele gundekî baş e. Gundê me gundekî memûrê xwe üst düzey bürokrasiyê de jî hene. Zengînê xwe pir in. Yazıkçıyê xwe pir in bira. Baratênî zivistana diçin em bira sed mal tenê dimînin. Berê 400 mal bû bira. Berekî ve daket en son sed mal maye. Yaşantiya me tarım, hayvancılığı, başka jî çi pirsin ez ber. Lê ku tu dibêjî em zivist berf zivistan dibe em sed mal dimînin lê ku bahar tê havînê yên ku çûne bajarê mezin car dive digerin tênê lê wê çayê gund şen dibe gelo? Tabî ki şên dibe. Gund şên dibe û bîna mîna rigibêlê gitinê yazıkçı. Fayda wana me re pir e. Destavtina me re pir e yanî. Destavtina me re pir e. Gundê xwe bê xuya nahêle dibêje. Dernega me jî heye yanî sixintî keve ew jî dest davêje. Ev tiştekî pir baş e. Evet. Lê xalo ez hez dikim xalo jî nas dikim navê te xêr? Navê min Orhan Yılan. Xalê Orhan gelo çima paşnava te Mer e? Çito? Yılan. Yılan aha ez te ra bêjim. Va yılan soy ismiya me hesabekî yanê bî şey bîye. Yekî daniye Aslan gundê me de. Yekî daniye Koç. Mezinekî me jî daniye Yılan dibê ez qarşî vana yılan daynim bira vana zehirlemiş kê. Mer daniye. Wa jî wisa ye. Ketina hesûdiya ev gotin. Ew ê. Hesûdiya yanî. Yanî gotikek koro aslan erê. Aslan da yırtıcı ye, koç dövüşxan e. Em çi dayinin? Yılan dayinin bira vî zehirlemiş ke berteraf bike. Ez ji me re mijara min jî heye ha. Tişkî baş e. Lê kê kes hez dikim te jî nas dikim navê te xêr. Navê min Cemre, baş navê min Cîlan. Mer, qeydi ciwe go. Tu jî merî. Kekê gelo tu çend salî? Ez sî salî me. Sî salî. Tu civan î. Gelo civan vî gundî de çi dikin? Civan vî gundê de havîna ji tênê karê gund dikin, zivistan ji çin ji Îstenbulê şeherê ji mezin dixebitin. Pere ji dêbavê xwe dişin, alîkariya dêbavê xwe dikin ji ekonomiyê. Zivistanê tu vira nasenî? Na, zivistanê ji vira nasenim. Zivistanê ji vira nasenim. Zivistana vira çap bikim, karekî me tune, tiştekî me tune. Baharê tê zeviyê de dixebitî? Baharê tênê zeviya mêrga ji çê dikin, dixebitin, dişixulin. Tu zewicî yan? Na. Ha, bêkar î. Bêkar. Tiştekî saye tu dikarî me re bêjî em ê te bizewicin ha. Yek he He, xwediyê re bêje he. He, tu nîşanî me de em herin nû şixulî dûs ke. Dibe. Ez bi xwe çêdikim îşê ye. He, tu çêdikî? Bi xwe çêdikim. Ê tamam çêk xeberê bide me jî em bêne daeta te. Dibe. Dibe? Dibe ser ser. Em werin daeta te jî bikişînin. Dibe. Ê tamam. Me soza xwe ji hilda? Soz. Em, em diçin. Naskirina we hemûya ji ez kêfxweş bûm mala we ava xatirê we. Ser çava û gurbe. Xalo merheba navê te çi? A Güven. Xalo Güven. Wele me oda te dît em xwe re mat man. Ki medan maye va. Evet. Lê ez hez dikim tu teko teko ev çi ne tu ray me dî. Ez ê ray te de. Ava wexta ku dest me avdêst ki digirtin. He, misîn didane ser. He, cî misîne ava jî. Va jî kurnê kevre muslixliye av dikirinê av tê de sar dima dixarin. Ber ku ber ku kevre tê de sar dima. Kevre. Ha. Lê eva neynika serî da bire. Vaya jî neynikana berê da 101 sal eva bîna çêbiye. Kalkê me da bavê me da orjînal olarak taxmiş kirine mane. Mane. Ha. Qe helê te destê xwe Na nedaye min nedaye naxêr. Li kerema xwe tu Ava eva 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 jî eva bawla jî ya. Ava jî malzemeye tê da te malzeme tişt çêdibin. Ew jî ew jî berê da. Ew jî berê da ava jî kevre. Kevrê soyê. Kevrê binê sobê ye çêkirine. Ha efendî xwe ra bêj vira da qave ocaxî bû. Sade misafira nêvana qawe dixwar. Ku mêvan dihatin vir de qawe vexwarin. Derbasî valî be. Halo. Bisene. Ev kanê jorê. Evet. Ev jî wê çaxê de tevî boyaxa xwe disekine. Tevî wê de disekine. Boyax te pey ve qe boyax kiriye? Destê xwe nedaye ez ke rabûm boyax kirîbû. Da be bavê min pey re kiriye, kalkê min kiriye. Ez ke rabûm boyax kirîbû. Lê ev çito boyaxa qe rengê wê neçûye? Pir orjînal bû boyaxê berê, naga gi çeşît derketine tabî kî. Lê biraz tarîqekî diwinim 1936. Va tarîqa wexta ku va bîna çêbîye 30 salî şin va lê ketiyê va tarîqa. Wexta ku tawanê vê lê ketinê va berê çêbîye. Berê çêbîye. Yanî tu do jî 1936 nivîsîne lê belê wexta tawan çêbîye va. 30 salî berê çêbîye. 30 salî berê çêbîye. Ha. Nika tu ber ku vêya veşêrî. Qe xera nebe tu çi dikî? Yanî tu zêde kes nakeve vê odê. Dikevê tabî kî misafir tênê nêvan nêvan tênê dikevinê. Ava ava mesela ya ta cinivîn danîne nêvan hebûn. Lê xalo te bêjî bi ses viracikî dinê ji nîşan kim ev ev perde berî tune ye. Tamam mı? Lê eva Eva tiştekî çêkirine ku ber ku giyê berîne. Lê îşkaf jî, îşkaf jî wir. Îşkaf ewa ya tuxurî ye, ew jî ya berê. Ew jî ya berê ye. Ew jî ya berê. Tişt vedişart. Eh tişt tê de hene, malzeme tê de heye. Wele xaneke pir balkêş e. Lê ev xalîçê erdê kê çêkirine? Xalîçê erdê ava zû daye, ava ji xanimê çêkiriye zeman de. Destê xwe ve çêkiriye. Burada şomine jî. Eva, eva. Ava jî vana yê vê sonê ne van xaliyana yanê 30 sal, 40 sal bu bu arada. 50 sal e erê. 50 salî pirtir in vana. Neredeyse 60, 60 he. He, 60 he. Tu dibêjî tarîx ser vêya heye. Ser aviya he. A ser viya he. Orada ya vay tarîx avi. Koşekî de. 75'i de. 1975 de vat yetişti. Evet. Ev xalîçe. Te ji xwe destê xwe ve çêkirine. Teknik şurada ya ama onu var. Şömine orada he. Peş peş wê neynikê de. Kapaliyê, kapaliyê. Evet. Te paşê girt çi kir te çima? Da mevê sonê da ki şömine ev kirin rabû. Koltuk hebûn. Gelo işqa vira tune? İşqa vira ve vira kesmiş kirine boş may. Başım Hava berê xoyê dihêran. Dan dihêran ser. Genim. Genim dihêrandin. Yek jî xoyê dihêrandin. Eva ber dêrî de û berê de hundir de. Hundir de ber dêrî jî hene. Eva xwe. Xwe. Devra xwe berê de hundir de. Ava jî parçê wê dîregî ye ava ya. Ava çêkirin av dikirinê qala. Parçê wê kê hevja dîrega kevirê. Ava. Kurnê kevirê. Kurnê kevirê. Lê ev ev derê pêş pişt. Ewa jî odekê. Odeke. Nika vala ye oda. Vala ye, vala ye boş e. Kire tewle. Kire tewle aslan maye vaya zaten xwe jî tune vira. Sira zaroktiya te de aşxane bû. Tabî. Hûn çend nifûs çend kes vê aşxanê de gelo mezin? Vê aşxanê de 11 xwişk bira giribûn. Gelen giden pir bû. Mêvan pir bû. Mal mezin û. Mal mezin bû, bavê me hebû, diya me hebû. Ew kuçka, ew kuçka we da dida berê da. We jî da didan. Ev histûn berê de ha boyax bûne yoksa paş we kir? Avana? Erê. Boyaxa wî? Boyaxa wî heye çel pênceh sal boyax kirine. Lê xelok gelo ku tu hatî anha em tevê du hatine vê aşxanê ya. Ku tu demê dinê tê vê aşxaneyê qet tê hişê te ber çavê te zarok Tabii ki lîstokê ku ez te vê halê aşxanê te halê vê aşxanê dibînim ber xwe dikevim. Aha nîbû. Bi xemgîn dibîne bis. Ha vaha nîbû. Vaha vah naga şu ande şu kestiya nasekine loma haye. Lê ew ew pişt çi ye? Ev jî ev jî odeke çûçik bû orada. Oda çûçik û bûk tê de dima. Dima he wisa ye. Cêkî zaf balkêş e bira. Evet. Kevrê ser basma bû. Ew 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 kevra? Ewa jî ser basma ditemisandin, dikişandin, godirêj qoş dikirinê. Va jî ava jî embara nîn bû textê de hûnê taxmîş dikirin avra tije nan dikirin. Heta nîvê tunê wê. He ha heta Ev ev ciyê pişt min ge embara. Ge embara nîn bû. Lê xalo tiştek hata hişê me. Ez xwe jî ku zar bûm mala me de ji aşxana me de ji embara êr hew carna ar arê pêşiyê ku derî vedikir Tê de derdixistin wan koşa da em ê nekirine ber işiqê kerema xwe. Wan koşa da ar dima. Evet. Tamam. Ku ar dima pîrka me em şor da dikin hundir ar ba embarê me hundirê koşa da ar danî ber dê. Evet usa ye. Doğru ye. Merhaba ji te re. Qatî navê te xêr? Navê min xêr Afet. Afet. Bey Afet. Navekî çi xweş e. Navê min Afet e. Soyada me Ali Oğlu ye. Afeta kê? Navê diya te çi bû? Navê diya min Qedriya ye. Navê bavê min Reşo ye. Ev kara çi ye tu çi dikî? Ez kara çi jî ye. Pênîr hildidim, çêleka didoşim. Eva şij ya pênîr an ya çiçêl e? Ya çiçal e. Te ser vî kuçikî hilda? Em ser vî kuçikî hilda, em wisa hîn bûnê. Ev kuçikê te yê berê de heye? Ba kuçikê min yê berê ye. Yê berê ye. Van kevir kuçikê min yê berê ye. Awa ji dawîra teze derva ye. Te xwe te xwe ev kuçika çêkiriye an? Layê min çêkiriye. Layê min çêkiriye. Layê min êşê min miriye. Xwedê rehma li bike. Lê tu dojî eva şuj ya çiçêl e. Te çiçalê xwe li da, çiçalê xwe da ser dêr. Boy ku ziyan. Bise, em ê herin çiçalê te binêrin. Heka çiçalê te çan e. Belkî em hinek ji tema wî jî binêrin. Binêrin. Paşê şuj ya çiçêl va gelo zêde serhedê dibûnin çima fereqa diçûnî? Da em çi bi temîz dike a keliya ye fera yaxlînê hetanê em sabûnê va dişûn em wî ve va bişûn. Lê eva diha baş e zanî tiştekî ha qedxetê de tune ber ku diçe mîdê meriya qet tiştekî Mesela em çayê didine berî gir demle mîş dikin ber êger. Kartola jî tu davêjî nava Kartola jî davêjî nava êger em nîn dipêjin em hevîr dikin. Tu ser ser vî kuçikî nî jî dibêjî? Erê ava sêla min jî. Qet tendûr mendûrî tu da nade? Na ev tendûr cemê me tune. Tendûr cemê me tune. Çend sal e tu vê malê de kevanî yî? Ez vê nêzîkiya 57 sal e ez kevanî me. Van tiyana gi min gir kirine, gi min gormê xwe min gi dane mêr. Xasiya min qîza axa bû, xasiya min tîtiz bû, xezûrê min tîtiz bû, weletiyê min jî tîtiz bû. Min çîle pir dîtiye. Pir xebitîne. Eva maleke malmezin û. Erê maleke Ama tu hatî tu dojî. Xasiya min jî meta min tê, pizmama diya min tê, bavê min tê. Hanê em aîlek e, hema pir heqaretî min kirin. Çima? Pir kirin. Hebise kes. Pir min çîle dî. Vana gi na Îstemolê ne. Vana na gi Îstemolê ne. Gi kêfa xwe ne, gi zewqê xwe ne, gi radikevin, gi rehetiyê dibînin. Lawekî min du du lawê min hene. Yek Îstemolê ye bêkar e, yek vira ye. Ez î ve pir çîlê dibînim vira. Ez te re tişkî bêjim. Tu vî emrî şûnda. Nav van gul gupika de mêzin bûyî. Hemî emrê te ha mijûl yê çûye. Te bin Îstenbolê bajarê mezin ser texta zêr daynin bala te Qîzê min jî sê heb çar heb Îstenbolê ne. Kurê min jî bêkar e. Tiyê min jî gi qedrê min dikin, gi qîmeta min dikin, hanê ez herim gi xizmetê min dikin. Ez hewayê hil nadim. Ez sevmîş nakim. Û ez vira hez dikim hema çîla me ji vira pirr ê. Ew ew çîle ku tu jê re dojî çîlê ye. Ew xem qe ne tiştek e ha. Kêfa vira qe tu cîkî newînî ez te re bêjim. Hême dawiya emrê xwe heta dawiya emrê xwe dîsa welat pir baş e. Tabî welat baş e. Tê van gul gupika eva şujiya jî baş e ha. Her tişt baş e. Min re baş e. Servî agirî ça servî agirî. Na derim nanê wira naxwim. Ê bîzê te naçê. Goştê wira bîzê min tê. Rûnê wira dibînim mîda min bûlamiş dibê. Îja ez hema her tiştî destê xwe ve da tatlî şertê xênce sêv porteqalekî dixwim. An wekî din çerezek dixwim. Tatlî bê, leçer bê, dimis bê ez naxwim. Mîda min hil nadê. Qe min nexwariye destê kesek min dimis berê hez dikir. Carekî çûm laza anîbû Heşa ustiyê hespa birîn bû. Min çavê xwe vadî dawa dimisa ber çavê min reş bû. A ez jî usa mê. Tenekî bîzokî bîzê derece. Hema tu rind dikî wele. Wele ez isamê. Ayla min jî temiz e, terefa bavê min de jî temiz e, terefa xezûrê min de jî temiz e. Ez anê ayleke esî nînim. Isa tê nîşan, isa tê nîşan. Ez ev nînim anê. Isa tê nîşan. Tu hem jineke serpiyayî hem jineke jîr î. Da jîr ne jîr. Dibêjin ez jinek im hinek im. Hema tu jî Ez dibêjim ez bira pey kesekî nebînim. Bira ez Bipekim. Bax yaşê min niha 75 ê. Xurêndik nîne. Hela hela dipekim. Tu çi rind dikî. Ha, hela hela dipekim. Ez ên bira ez mitaj nebim. Ne xewa sibê de dimînim. Ez bûka xwe tenê derdixime yeylê. An çêlekê xwe dike hatiye gund niha qerebalix e gund lod hene giha heye. Ez radibim heşt çêleka heft çêleka alî didoşim. Qeweta xwe gêrê. Ew ji bê gol e. Golka nikarim girêdim. Osa da qeweta da ketime çokmiş bûme. Ka em dikarin hinekî tama çîçalê te bine. De wer. De bûr. Kerem ke. Bûr. Ji te re maşallah. Wele ji te re maşallah. Ha. De ji tama wî ji Çok xweş tê xanê. Ne? De bikişî. Aha me bavê jê ew ê jî. Tamam. Wer tişt em kê. Çaye tama wî? Ez hez nakim ew tam kin. Ez tenê tenê ez. Bira tam. Bira tam kin. Genênî. Maşina min ji bik. Ava xaniyê berê, ava qerma dêwêrê. Eyarê te jî hene wê. Kam em? Ev eyar. Sira ku te sira ku te ev eyar dagirt. Te got ev para filan kesî. Ev para bilan kesî. Dibêjim qurbetiyê me pir e. Te para kê got ew ray. Para gişka qîza, kera, cînara, xwişka. Ava eyara min mal yeylê de derî vekiriye. 70 kîlo bû. Xerîb hatine min poşêta va tijî kiriye dawana. Ew hatiye xwariye, ew hatiye xwariye, ew hatiye. Gişka min qe ez germîş nekiriye. Qe kesekî de şikur, çok şikur. Eyarek du du ka rûnê te ku ye? Rûn me hela neda hev te teze mal hatinê. He, te helê ne helanî rûn. Na hela ne çomê min qeyna tijinê. Rûnê nivîşkî te heda. Xwişkê min. Vira gormeke me miribû, xerîbê min pir hatin, mêvanê min pir bûn, qerebalix bûn, awa ji xerîbê sibê îro sibê nadike rê keve, ez anca hona didime rê. Lê lê ez yeke wisa va mala giran e, mala giran e, mala hatin çûyînê. Motorek rê de bimîne dibê her mala Riza, navê mêrê min Riza, navê xezûrê min Aliyê. Her min ra mêvanî şev ra bira bihewe. Em jî dihewînin. Dihewînî jî em tiştekî baş e bira sada. Mala maleke usa ye. Ev baq vî gundî de tune? Na kurî min tîne layê min tîne. Hûn çerçiya distînin van Na na. Dere hevalî wî hene şav şê tê be. Were dişîne. Erê a hela hiltin. Hiltin bixwe kê gihîşt. Ha gihîştinê. Tîne mala min. Birden ez matma min got ev baxa ev baxa em ê paşê bidine vana ha. Heştira, heştira, hildê. Va çira xeber nade? Ev xeber nadin, şuxlê min xeber de. Hema yeke xeberdanî dane. Çira û çira min dine? Merhaba xalo navê te xêr? Ez Qereman Arslan. Xalê Qereman, tê me re çi bêjî? Ez ê we re besteke xweş bibêjim. De bêje. Û xêr ser sera ser çava hatin çiqasî xasin rindin. Çîçega min in gula gundên gula gundên Warên warên vira bira û xêr hatine gundê kora nava me heval hogira. Û li me derketin mînanî çira bira Mêzekin vira kurê baba Malê xwe ha kirine xêra Bilind kirine gir kirine navê kora Gotin çi ye çi ye çi ye Çêkirine taziye viye Wele xêreke pir de ebediye Navê gundiye Rindiye rindiye Qerema.